Kurdî ye. Ev roj li hemû dildar û evîndarên zimanê Kurdî, li hemû Kurdîperweran pîroz be. Ev ziman ji dê û bav, ji dapîr û bapîrên me, ji me re diyarî maye. Wan bi hezarê salan ev ziman di dil û huner xwe de xweyî kiriye, li ser zar û zimanan, li ser xetan weke destnivîs heta roja îro aniye. Ev ziman beyta feqî ye, hubra xanî ye, xezel û helbesta Layê Cizîrî, dîrok û helbesta Mestûre Kurdistanî, deng û awaza Hesen Zîrek, Meyrem Xan, Rêjber Ezîz, Mihemed Şêxo û Mihemed Arifê Cizrawî ye. Xanî, Safî Şemiran vexwarî Kurdî manendê du rê dîsanê Kurdî. Bi vî zimanî du beytên xwe ristin Baba Tahirê Hemedanî, bi vî zimanî hest û ramanên xwe derbirîn Pîremêrd, Gîw Mukriyanî, Melayê Xasê, Qedîcan, Cegerxwîn, Osman Sebrî, Abdullah Goran, Qenatê Kurdo, Mîr Celadet Bedirxanî. Zimanê me stêrka geş a li ezmanê welat me ye. Heke ew stêrk bixurce namîne tu nav û nîşan ji hebûnê. Loma jî roj roja parastina zimanî ye. Bila hevgirtina me li ser çand û zimanê kurdî têkoşîna me ji bo parastin û geşkirina wan be. Em di van rojên teng de bi rê û rêbazên cûr be cûr cejna hev pîroz bikin û hişmendî û hişyariya çand û zimanî di nav gel de xurt bikin. Pîroz û bimbarek be cejna zimanê kurdî. Giyanê pak ên ku ji bo parastin û pêşvebirina vî zimanî kedane. Her şad û bextewar be.